Şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar xwe bi xwe de li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû dan. Ji derên xwecihî ji deverê ragihandin ku li ser otostrad cadeya Vêlat li navenda bajarê Efrînê şer û pevçûnên tund di navbera grûpa çekdar ya bi navê Ehrar Şerqiye û Firqeya Nehan de rû dan. Ji derê serbar kir ku di encama wî şerî de çekdarek an hejmarek sivîl ku zarokek jî di nav wan de bû hebûn, birîndar ketin. Serbarê dirustbûna tirsê di nava neşteciyên taxa Vêlat de şer û pevçûn navbera grûpên çekdar bi xwe bi xwe de berdewam rû didin ew jî li ser dabeşkirina mal û milkên welatiyên Kurd yên ji aliyê wan çekdaran ve têne dizîn û desteserkirin.